Kî dixwînê û kî guh didê. Roviyê çiyayê Omeriya daket beriya Mêrdînê. Roviyê beriyê pêrgê wî hat û jê re got, Bira, tu ji ku ve tê û tê herê ku? Roviyê çiyayî got, Ez ji çiyayê Omeriyan hatima ber beriya Mêrdînê seyrangehê. Roviyê beriyê jê re got, Bira, kûçik li vê beriyê pir in, ez ditirsim ku êrîşî te bikin. Roviyê çiyayî lê vegerand û got, Hehe, kûçikê çi û halê çi? Vaye pasporta min mire ya kûçik nikarin îşê xwe ji min bînin. Her du bi hev re meşiyan di ber gundekî re derbas bûn. Kûçika hema li ser wan danîn û li dû her du roviya ketin. Roviyê beriyê li bayê bazê ji roviyê çiyayî re got, Ro bira pasportê şanî we bide pasportê pasportê. Roviyê çiyayî rê vegerand û got, Kuro baze baze pasporta çi û halê çi, kî dixwînê û kî guh didê. Her wekî tîrêj gotiya, Bi derwêşî xwe nek nav pencê dijmin, xelas nabî ber bejn û nivîşta. Xwe neparêz hemî sofiye nimêjkar, şev û rojan di mizgeft û kenîşta. Heger ev vîdeoyên kurdî bi dilê we bin ji bêr nekin ku hûn di nav hevalê xwe de belav bikin û beşdarî kanala min ya Facebook û YouTubeê bin. Silav û rêz hûn bimînin di kêf û xweşiyê de.